Temaşevanên hêja em gundê Hergûlê ne girêdayê dihê bajarê Sêrtê. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe min bisînî bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe em li dîsa li Botanê dane. Em gundê Hergûlê girêdayê dihê Bajarê Sêrtê ne temaşevanên hêja û delal. Çend nêrînên dayikên xwe em ê bisînî, bawer im dilê hewa hemî mêvanên hêja bi. Dayîna vê te bi xêr. Gulsin. Xwişka Gulsin tu çawa yî tu baş î? Baş cane te sax be rehma lê bavên te Xwedê emî salih de te Xwedê merbata hewa mezin bike înşallah û Xwedê firsetê de hewa. Dayika Gulsin ve çend sal e tu vê gundê Hergolê de jiyan dikî? Ve 10 sal e hatî vî gundê Xwedê ava bike û Xwedê Teala pê bela bike înşallah. Xwedê bela ji me dû bike înşallah. Gundê hewe de hewe çi çandiye, hewe çi ne çandiye? Me bocan çone, me kulin çone, me xiyo çone, me bin erdî çone. Ez te bêjim bîber, sûz bîberin, êqo hilûsî milûsî, xoxin. Ew êqo mêwin, me çandî, kizwan jî wala me tune lê fisteq hene. Kizwan dûro me gund hene. Xwedê Teala zêde bike înşallah. Yê gundî hemiya jî welê hene. Kes mesela feqîr jî tune. Înşallah em hegulê hemî jî boşî. Wedî kulindê te mezin çêbîne ema bes ne mezin zîde kiçikê ne welî mezin in. Ne we kar wî ne. Mezin helonî ne evîn kiçkû mo ne vî erdî. Rûne rûne. Bijo vê kulindê ha em bijî em ê çêkî. Mo çawa çêke. Rûne rûne dayika min rûne. Ne heriya bê me heriya nikom rûne. Ev kulindê henê mesela tu cuhetikî hewde tu bixwî, cuhetikî tirşî tu bixwî, qatikiye tu çêkî bixwî, hin jî hene tovên firno dikin ew çend ovê dotiliye boyê me welê çêdikine û qatikî jî mû çêdike welê ye. Mû çêdike de bes bes xwişka me moê bêxe peli moê Ova kelî do bikelîne. Mû nigo çêkî. Hema te got mû çêkî. Mesela qatekî tê hûlê çêkî û têkî sîlûko xwe de û tê peşkûkî of kîse tê deynî seyêgê bikelênî em ê deynî û bixwî. Welê boş bî. Afiyet be. Û hewdar jî dîsa têkî welê kê qatkî hûkû tê biqeşî û kî ovê de deynî seyêgê peşkû of kîse kî hewde li xwe tê çêkî bixwî ew jî. Ne we welê bî. Û hîn bêjî baqlewa jî welê çêdikin. Me welê çênekiya. Tatliya wa xweştir e bes. Çêdikin, welê jî çêdikin û dikin tirşî jî dîsa ke sasê xwe ku xwe em hemiyê çêdikî dixwî bo xwe ku xwe. Abdulbarî Ulusal. Abdulbarî çoyê tu baş. Wallahi canê te kurê te saxbê serçavo hatî. Xêr û silama çawa horiya me onya. İnşallah hûn elimî hûn haro bi her heftiyê bêne. Por ez vê dero çu sal panê. Co dijî me rê xelet kir em hatî vê dê. Vê coyê jî em hatî bernamê çêkî. Way ser çi hebo inşallah hûn êdî xelet nakî ana. Em umîd dikîn êdî xelet nakî inşallah. Çawa tu baş Wallahi canê te ji min re sax bê ser serayên hatî ser çavan gewa sax bê. Tu vî gundê Herbûlê de gelo hûn çi dikîn, çi dixwîn, jiyan ser çi ye gundê hewe? Jiyana me ewilê ser genim bî, ce bî, nuhk bî, ser o bî. Me niho dest hemî tiştî berdaye em kene pê fistiqo. Em hînî diçênî heçî go yê bixwe heçî ne ko wey min yaşlî bî ji xwe herî bijî oxir bê jê re. Tu ne yaşlî elhamdulillah tu hî genc î. Baba yaşlî me çawa qe. Belê belê başla mehdê te xweş e. İnşallah inşallah. Xwedê Teala mûş qedemo neke bes e. Amîn amîn. Amîn belê wallah. Bije tu fistiqo diçînî bes. Belê me fistiq çandine, em heywana xwe dikîn, em tomatîza diçînî maşallah birê te huliyê me girine destê xwe de tu dixwî ew pîra te le dihat tu çi dixwazî ji me. Temaşevan hêja ev huliyên gundê Hergulê ne. Yê Herbûlê. Yê Hergulê. Hergulê e. Hergulê. Hergulê. Sêrtê ça ki Tirkî ya Yaprak köyü. Belê. Kirmancî Hergulê. Hergulê. Mêvanên hêja em ê bixwî ka ka xweş e û nexweş e. Ez ê ji ber heva bixwe temaşe bin hêja. Ji xwe ne hewceyê şiştinê jî duhî baranê lê kiribî. Zoco afiret bê. İnşallah tu bixwî tu bielimî tu her sal bî bo me. Temaşevanên hêja bawer bike ev mîda moda mo zane çi kî de rêviyê mo re kî de re çi kî de re derdikeve. Îşallah bibe nasîb pêşerojê de hûn hemî bî vê gundê va hulyên xweş û hulê vîtamînlî û hulê tama welê xweş bibe nasîbê ew hemî temaşevanên hêja û delal. Tu her dem gundayî yan tu diçî Sêrtê û tê? Ku 74 tê de em ji gund derkenin. Belê bro. 74 tê de em çûne Edenê Ceyhanê. Belê. 74 tê de piştê wê em hatine ve nîzingê neh deh sala hatîn vê de me fistiq çandîn. Belê bro. Eve çar sala jî min xanî çêkirî vê dê. Eve du sala jî ez hîç naçim zivistonê û hovînê el vê dê me. Hema rica ji te ke tu ci neçe Ceyhanê hingî wê dê nexweş e. Hemû elel vê dê be. Xwedê wekîla Niyeta me tune. Ema zaro dibêjin ileh bêne hêdî de cina. Birê me de ew xebrê te ye. Li hêdî tik te destê me de tune hemî destê pîreko da maşallah ji Xwedê re. Ha. Xwedê kêmas. Lê vê de gel ji we de xweş e. Bajarên xerîb û metropola xweş e. Hewayê wê, cihê wê, tomatîzê wê maşallah birê ne. Çiqay xweş in hemî tiştê wê. Bi ca em vê de jî mezin bîne. Vê de ji me re ji hemî derê xweştir e. Ay wallah. Tu her hebî, em spasiya te dikî û tu bibînî xêrê xweşî de gelî sabî xatirê te. Ser serê min hingî ser sero hatî, ser çavo hatî îşallah her sene sal jî em hêviya hewa ne heta hîn bîne ningî hewa sax bî îşallah. Çawa yê tu baş î şila? Way can û riheta sebê. Em hat bînî dihem baş tê jî dibîn. Gerçek em rast bijîn em hîlan okîne. Gundê Hergulê jiyana hewe çawa ne, çawa dibeşê? Jiyana me tu zanî. Ya me hena ji ti gelera me tune. Belê. Û çend hebî di ma yan sê mal em bijî. Gelera wiha bê ya di me ji teqwer em emeklî ne. Tu zanî qetî meşûkê me heye. Û çeqê dibê serê me em diçin meşûkê tu nîv dixwîne sê mehê ovîne. Em vê de ne çeqê dibê pahîz em direvî çîne milê Anadolê. Hûn çi kû de biro? Em çi Çukurova. Çukurova. Adana. Adana, Mêrsîn, Sêrtê. Tu xwe çi kû de? Ew xwe biçim Sêrtê. Ez zarokê min li Ceyhanê ne, Mêrsînê ne. Çimekî bîsrûşkî mehkî mînî bawo, ez codê gerî tême Sêrtê. Bijê ji bê îlk biha ez tême gund. Bawer bike hey biqedeş insana re roj ya gundên Botanê mona 2000 salê bajarê metropola lê bes hey biqedê. Eynî gotina te ye. Şûyê xweş tê te ne. Xwedê em vê de hez ku em malê quçikê cinetê de. Heq wele keyfa me te, sohbeta me te, em ji xwe re dirû tênîne û têj mij tê qetî me eşûkê ma ye em dixwîne tira heta sê meh sê meh dikê. Ciwaniyê de te vî gundê de çi tira gelo mesela dema tu ciwan dema tu law vî gundê hebû li te çi tira. Xwedê me cû dikiro. Başka? Xwedê ku ket xelî xwelî bi çi gotane kurmancî. Ê me cû dike ku qûtê me yan tohta yan nohta. Belê. Cayê dê sala paşî me baş demiş ke heta codî sala te payîz. Hewe bes cû dike tu kordî hewe. Başka tek hec yekî deh bizinî bîst bizinî hebiya xwe tu gela pê jî tu nebî. Hê avînî me ekî piyanokî şî piyanokî dew vexwero xilos. Yanî panî manî tu nebî. Me çênake. Şê gerçi ne ben. Yani hindi bin hewe çênake. Hindi bî. Ma bişê bîst bazina te çi penî çekî? Zivistan, havîn, bihar welê diboriya. Zivistan û bihar ma welê bîyan çûş xwe boy da tane dixsa sopê de xwe ber germ dike û aha îşê me ew bî. Ket xwelî bî. Ê de bila tu her hebî û bimînî xêrê xweşî de bira Ebdulbarî û xatirê te. Gelêk memnûn ser sera ser çava nav gulahên gelêkî bi xêr hatine. Em gelêk memnûn dibîn teşekkür dikîne hîn têne li miletê xwe yê digerîne. Mamo navê te? Navê me Mehmed Nûrî ye. Birayê Mehmed Nûrî tu baş î inşallah. Sax bî gelî sîpas dikim. Her hebî hûn jî xêratî gundê me. Înşallah ji îro pê ve hûn ê her sal bîne ba û em re xev ji xwe re sohbet bikî xeber bidî. Em gelî memnûn bîne hûn hatî gundê me. Hûn her hebî miletê me gundên Botanê dema em çi hev pêşwaziya hûn gundê Botanê hemî didîn me em spasiya hewe dikî hûn her hebî em her dem amade ne ji hewe re gundên hewe zozanên me çiyayên me em bidîn weşanê gelên Botanê temaşe bikî yên Botanê de û yên koçber bî xerîbiya. Înşallah me divê Yanî her sal salê neql di neqla em rexa valê gelê buhtan em xelime bivînin em jiyana xwe çawa dimeşînî çi miqam eziyetê gunda çi miqamiya xelkê vê bizanbin yanî tiştekî ne hema walê rehetî ye. Birên ev ez ê behsa hêjîra bikim ev hêjîrê hene. Ev hişk kirine holê ne hûn hûn. Niho em çî diçinî. Tênî ra tixî hişk dikî piştî hişkênê em hênûka avê gem tixî tixîna avê de hênûka zeytînî hênûka hiltênî. Yanî çapê eziyetê wê hene anî ne hema welê rehet dike hema mû. Yanî heta çê be zehmet. Erê heta çê bê û mû bêne mû bixwê mû misafirîkî ne şewa çetê bê mû dêne be. Te çi çi hiş kiriye? Te mehîj jî çêkiriye. Walla mehîj in. Ev mehîj in? Ne weye temaşevanên hevalê qemercî tu dibînî. Ne weye soranî. Hiş dikî ji bo zivistana mû dîsa tixê xweşab em tixê xweşab em tixê xweşab dixwîne. Bacanê sor heve hiştê. Bacanê sor in, bacanê sor jî em tênî dişextênî û xwêlê dikî tênî heta piştî du meh de sê meh de û em dîsa tixî meleme em tixî melemen em tixî tirşî em tixî xwarin em dixwî yanî. Te bacanê re jî çêkine hemî dolmên wa filan ne? Dolmê me bîber in. Patî bacanê reş in, yê sor in, xiyar in, sûz bîber in. Îşte tu vê dê dimînî, tu naçî bajara an e, tu zivistanan jî her dimînî. Nûka hat me ve sal û nîv e el hatîm, min jî xaniyê me hema ji vê jûra heye. Ser xêrê be. Xwedê ji te razî be. Ez li dewam nî el dimînim vê de, em hê neçûm, em naçî, em li vê de ne. Ji gund xweştir bi weke jiyan nîne. Xwedê bawer bike niho hevalê min li Stenbolê ez Stenbolê dimînim. Ve 10 sal re zêde bat min bicê ev çawa çi bî te got te naçim gund ez êdî çi êdî gul te xweş e te êdî ji gund nayî. Ew Xwedê em hemî bijî hemî kesî daxwaziya me ew e her kes bê gundê xwe. Çimku temîz hewayê me îradina me wê de Axekî ne keyfa min e yanî şexsê min. Axa me vê axa me ye û em li vê dê kîçkahî mezin bîne. Axa me jî axekî pîroz e nave ya çikur hevaya Edenê ye. Me jî dilê her kes bê û vê dê jiyana me jî kê xwe em jî kê cana cê çênî gênim çênî îsan bi xwe Ceh jî çandbî, min genim jî çandbî û fisteqê me jî hene, fisteqê me jî hene û yadinê me, dehlê me jî hene. Difsa me em difsê çêdikî. Yanî jiyana me vê tê xweş e. Yanî hewayekî wele temîz. Em bêje çi bêjî te? Sankî gund pîşber em dibînî gelek wê malên xirabî hene. Pîşiyê gund wê dê ava bî ne weye? Belê gundê me, heçî gundê me ye, gundê me ev cihê Ve sê neqle cihê gundê me tê degîşkirin. Ve çend sal e ev gund ava bîn yanî Hergulê ve çend sal e Hergulê yanî? Hergulê yanî tarîxa Hergulê çû 400 sal e. Sê ca neqlkî bîsîra hatiye avakirin. Bîsîra xirakene hane vê dê çêkene. 2002 de piştî 2002 de Ji bo va olaya molaya yazin kiri gundê me 10 15 sala ma xirabe mica xaniyê me hemî ax bîn hemî hatin xirakirin mica em hatî got me veda ava kêdî em neçûwî me got ji got cihê wê aseh e ne erebe dikare ne Me hingê dewr û hêstir û hest bîn niho erebe ne, ne we? Bîn erebe niho tu çi derê mala her kesî her kes ereba wî ya pat pata wî ya. Ya teketur e, her kes çê derê mala xwe de rê hemî çêbîne, nemîna berê. Yoksulî ti çi wele tine no ma ji hariya me hemî bi habî isfat riya me riya gundê me heta here spantka salpana hemî biya isfat yanî riya wê hemî tiştê wê xweş yanî ne mîna berê jiyana berê zehf zor bî hema jiyana nû ne mîna ya berê. Bes huzîr ji berê huzîra berê jiyan nû pêtir hebî ne we? Xwedê yanî milet çêtir Hemî huzûr hebî nû heçî nû zemanê nû hemî ketiya ser pera. Ti kes naçê arî kesî pê pera nake. Her kes pê. Alîkariya berê nîn ya. Nexê alîkariya berê nemaya. Hema dîsa baş e yanî nû gundê me îro 60 gundê dihê hene. Dîsa gundê me ji gundê hemiya dîsa ji hemiya Em çêtê li ba hevîn û em rex hevîn û huzîr. Huzîrê bide hewa hemî gunda. Hemî gunda jî Xwedê êkîtiya ti gelê jî xira neke, êkîtiya me geleke xurt bike. Em jî divê leh êkîtiya xwe çênekîn em ê her wextî bindest bî jî. Daxwaziya me ev e, gelî şawaran sipas dikim. Hûn hemî ser ser û ser çerva hatî. Navê te bi xêr dixwe. Ramazana. Tu çawa tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî bê. Xwedê îmanê bidê te. Durma we çawa ne? Baş. Tu sabî ser çava keyfa te rewşa te. La baş e elhamdulillah. Allah çu şükür. Hemî Müslüman. Te baxçê xwe de te erdê xwe de çi çandiye îsal te çi kiriye vê pahîzê te çi hilanî çilê kanûnê. Me bîber çandine, patlican me çandine, tamatês me çandine. Bacanê reş, bacanê sot û bijî em keyfxweştirî. Bacanê reş me çandine, me kulin çandibîn. Tirê heye, xurme me çandine. Maşallah xurmê te jî taze çêbîne ne waya? Eyvallah. Belê, eyvallah. Xwedê bereketê bide. Xwedê ji te razî be, rehmet bike. Ev axa dewlemend û pîroz mû çi tî de biçîne yê çêbe. İnşallah, inşallah. Eyvallah. Yew me Kurda inşallah yê çêbe. Mezopotamya de tu çi biçînî çêdibe. İnşallah, eyvallah. Kanî û robarên me, deşt û zozanên vê, çêl û çiyayên me, mêrg û kaniyên me, gund û bajarên me, deşt û zozanên me yanî dema Miletê me yên çûyîn xerîbî û metropola dema temaşe dikin em wan diqehirînin jî ez baş dizanim lê bes botan gelek xweş e jî. Belê eva çi sal bê em çûyî eva em gerî hatî. Tu çûbî kî de? Em çûbî Edenê, Ceyhanê. Belê belê. Belê. Xwedê kî hûn hatî? Ey wella Xwedê kî em hatî em. Hêdî neçe wa de. Erezdiyê xwe dirênî. Înşellah em noçî. Te îsal çi kir, te çi kar kir, te çi îş kir îsal? Walla Xwedê Teala çi kir bê qismet bûne ew bê. Me tirê çêkir, me difs çêkir. Em neguhê difsê îsal. Direnç hat. Belê ne qismet ew bî. Belê. Difsa mehlê me holî doxa xwezayî yanî tamayê jî ferqlî ye yanî gelek xweş e ne weye? Belê belê ey walla deka axa hûn zaf xweş e. Wisa difs îsal bîye çiqas mesele kêlo temaşevan niho mereq dikin gelo yê bijê Memedê pirs bike difs çiqas e an pirs nake? Yê gelek pirs bikin dibêjin 50 o ya. Bo jî 50 ya 45 ya bî. Belê so. Baş e nexwe nexwe giran nebîye îsal. Belê wala. Baş e yanî ne me? Ber parda giran bîye. Ber parda giran. Na malum e hemî tişt bîye diqet. Belê rast e. Hemî tişt bîye diqet. Rast e. Belê ey wala. Ê de bila tu her hebî, tu gelê sax bî, Xwedê Teala silametiyê quwetê bide te û xatirê te. Te jî ser serê min ser çavê min xêr hat em keyfxweş. Her hebî hevala Remezan. Temaşevanên hêja em gundê Hergulê digerê. Ev tiriyên xwe çinîne kirine difs hin jî kirine mehîş. Ev du sê tirî vê dê wîşiyên tirî an ji bîr kirine an jî ji xwe re hilonîne. Bi cem digerên vê dê hevalê qemercî ez ê vî tirî hev biçinim û ez ê bide te. Çunku her dem heval dibîjin tu tiştê nadî qemercî. Ka ji kerema xwe ha ji te re bigire bixwe û ez ê vî hejî ji xwe re biçinim. Hem hêce hem ticaret temaşevanên hêja û delal. Mem çipkê nasibê me ji bîr kir ne hêliş ne vê de ba. Beca vê tirye holê xweş ne îlac ne gibre ne hormon bawer bike ji Xwedê. Yanî gelê gelê vîtamînên xweş û tama wê xweş vê tirye tayfî gundê Hergûlê ya temaşevanên hêja û delal. Îşla pêşerojê de Bi bi nasibê hewe hemî mêvanên hêjî hûn bê vî gundê holî xweş û dewlemend vî tiriyê tayfî bixwin. Bil temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Hergûlê yên hû pîşên hû çend sala Xirabî çend nêrînên wa em ê bisînîn bawer em dilê hewa hemî temaşevanên hêja bin. Bira navê te bixêr. Navê min Miheme ye. Ez Hergulî me. Özellikle hûn ser çava hatîn. Me hûn dîtî em zaf keyfxweş birîn. Ez xwe bijî îro misafir im. Ez dû hatim. Belê. Tu ji kû hatî birayê xwe? Ez bajarê Stenbolê hatim. Ez Swêdê Xebata pazarcî me. Li qismê hovînê yanî salê sê neqla çar neqla ez têm gundê xwe. Yanî sabrê te nayê ne we? Yanî holê ji te re bêjim ev. Çend sal e tu li Stenbol? Çend sal e? 17 salê min çêbî. Pekî miletê me yên dema kucbe dibin xerîbiya. Min ji gelê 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 miletê me pirs kiriye. Xewn û xewnên şêva. Hewe carna Stenbol dîtiye an hindî xewnên şêva hûn dibînin hûn memleketê xwe ne. Ez ê ji te re bibêjim e, ez roj Stenbolê dijixolim, ez şêv Hergulê me. Qisa ve net yanî böyle hal açıkça. Hayala me de yedî 24 mesela Hergulê naçe çimkî zarok bîna me ev gundê tu dibînî nuht û pêncê nuht û çarê em derketî nuht û şeşê de zaten ev gundê me xirabî. Ez vî gundî de mezin me bax ev rê ev rê bî heywan tehtan diçan. Me zarokbîna xwe ser va tehta mezin kir û xweşî ema zehf nexweşî bûyîn. Yani tiştê zehf nexweşî bûyîn. Pekî roj dema ciwaniya te not û pêncê hat bîra te, zarokiya te hat bîra te. Hingî ev xaniyên he hemî ava bîn, her xaniyekê sê çar hêstir, hesp dirê malên wa bî. Gelo hesretê te de, dilê te de çi borî? Hesretê min de, dilê min de çi diborî Memet? Yanî ez dibêjim xwezî ji xêra Xwedê re ew roj ne ev roj in hene. Yanî heqeten zehf dilê min de hesret e. Çimkî tama wê hebî, lezeta wê hebî. Yanî tiştê zehf xweş tê de hebî. Ji wê de yanî çi bêjim zarokbîna me vê de de bûyî me zehf çekmîş kir têra xwe. Lê îro ez bêjim halê bi ye ti tama ev hergula hûn nî dibînî pişt çev min bive nehêjere pênc pera. Ba min xwe xwe ev he xaniyê henê jî xaniyê me ye. Belê. Mesela tîsa ez têm heta hem nem sev va ku çav vê tehtê hedara min e. Yanî gotinê yên pêşiya her bijî şam şekir e welat şirîntir e. Mû kû de bê ser dinyayê ew cih û war her demê ji mû şirîntir e. Ne welê mû? Ew welê kesine ew ew rast e ew ew xebedanik cihê xwe de hevalê me met. Yanî mezin ti tişt zaten ji me re nehiştiye. Belê rast e. Yanî em xêra we yaşamiş dibîn tabî kî heta niho jî. Belê. Zemanê berê saygî zehf bî, deyer zehf bî, yanî alîkariya hev zehf bî. Tî îro miletê metropola em hemî bêjî çûn metropola hatin, tu dibêjî kî ê ka yewmî çi qeysî ye. Ê berê em ne welê bîn. Mesela êkî gundiyê me dirûna wî manya sûnê, em ê hemî heve nagota, em hemî ji ber xwe diçan. Patûz eynî bî. Mesela avdanî û guhriya pêz bî eynî bî. Şivanetî yanî alîkarî zehf bî. Ensanetî zehf bî. Daha doğrusu ensanetî. Yanî ev tiştê hena me de yanî niho dîsa jî rehet e yanî ensan ama ji gundê me Allaha şükür ji wî qasî ve Memet yanî gundê me zehf baş e yanî çi baş e gundê me xwe bide yabancî tune. Hemî yek baba. Hergulê de yek baba yek bab hatiye Hergulê ava kiriye em hemî pêk hene. Yanî yabancî gundê me de kesinîk de tune. Yanî şu wê qonuyê de Hergul Allaha şükür huzûra me zaf xweş e yanî elhemdulillah yanî saygiya me ji mazinê me re û ji yê kiçikiyê me re û adinê me re tiştî wele zaf yanî adin tune yanî. Rast zaten dema ez gundên Botanê digerê, gundên holê xirabî, kavilên vale, ev kursî hemû bije du metre tê hene, metre û nîv tê hene ev kursî belkî roja neca usta yên wey ser emrê êrî ustayên welê hatin bîra min lî dane heta çêkirî û dema min holê dibîni va gundên xirabî, va kursiyên holê hatî xwarê yanî ez gelê diqehirê jî yanî û yên me temaşe jî dike ez baş dizanim diqehirin. Ew jî ez çi bêjim qeder me ez bêjim û ez vê çi bêjim ez ji bo nî yanî deyerê vî vî va kuça tu dibînî tu vî gundê hemîşkê bidî hev wey va kuça deyerê ba min tune. Ba min xwe tune. Ya gêncê me hemî jî eynî ne. Însanê mêrê hergulî ji metropola ji bajara ji kûdê were ez dirênim sanal alemê de youtubê de facebookê de instagramê de hemî Li heta hergula kevin newin wê de çekmîş nekin û adin nabe yanî hedara we naye. Yanî li hergula kevin vê de tiştekî gund em ji gunda xwe memnûn bî yan gundê me xweş bî. Ha miletê yabancî tahta nikaya rêve bahta digote yaw hergule hemî teht e. Ama lezeta hergulê hebî. Zemanê xwe de gundê me axa yanî axatî kirbî. Bapiyê me Cangîr Axa. Tabî kî wî zemanê me ne dîtiye yanî bîrahiya ji me re tê gotin. Kûçka me ya kûçka axê jî ji hûrê zaten û adina wî. Em vê dê dibêjin em şûvî ne. Eşîr hebîn mesela welat kevê kêveyê hene, şûvî hene, welat kelhûkî hene. Çi dibêjim yanî başka zaf eşîr hene. Ev vê dê her gulê ye. Parêse, konka, taxkê ye, qelender ev baraj şerexê ne û hemî şûvî tên hesabê. Her kesî. Ev gundê Dêra û Tiwa da mesela ew welatkê verî tên hesabê. Vêca gundê kê. Dibin welatê yanî. Yanî eşîra ferqlî ye. Vêca eşîra me ya vê dê welat yê şûva bapiyê me Cangîr Axa bî Terhemî heye û ez kê ero. Ev hemî baxliyê hev bî. Zaten koka me yanî adina sûya me şeqlawe hatine. Şeqlawe hatine ez kê ero. Ji ez kê ero hatine Terhem. Û terhem hîno ku hatine hatine hergule babkî çûye kanka yek jî çûye parêse mesela em vêde em hemî pisma me hevî esle tabî ki parês sî ne hemî ama babikî jî. Gundê gelek xweş e parês. Gundê xweş e ama erdê ava jî zehf e. Weye hergule ne vêrim ya axa hergule yanî tiştî cida ye ev dehlê he hemî Nuh tu Memet Havar Memet tu nuh tu sisê de tu bohta va hergulê de te heta biça xorê te asîmana nadîta te roj nadîta. Hemî gûz bîn adimî sê neqla çar neqla ev dehlê hewa ne şewtandin. Hemî agir girtinê. Ê tu halê mayî ser xwe jî ev jî tiştîkî nîmetî baş e yanî. Yanî mucize ye çawa mayî ser xwe. Yanî hergule zaf xweş bî yanî hergule. Tu sax bî îşela roja zîgo bi latên Botanê hemçî koçber bî çûn xerîbiya bên gundê xwe warên xwe sera xwe bab û kalên xwe tu bibînî xweşiyê de û xatirê te. Xêr û silama se serê me daxwazîkiya me ev heye bütünê gêncê me ye metropola bila her kes bê se axa xwe. Çi bê milê wî ez nabêjim hala tişta bê milê wî yan ji xwe re palekî vêxe fisteq. Yan ji xwe re zevîkiya xwe tiştekî dêne, erdê bav û bapîra nayê avatin, welatê ti kesî nabe yê me, em yê jî yê xwe nade ti keskî. Qolay qolay em nade ti keskî. Temaşevanên hêja ez baş dizane dema em kavlên vale gundên xalî va kursiyên holê xaniyên xirabî hûn dibînî ez baş dizanim hûn diqehirê jî. Ez lêborîna xwe ji hemî temaşevanên hêja jî dixwaze. Mamo Osman Em gel spasiya te dikî, te ev alîkariya gunda dayî me, kolan kolan, xanî xanî, te em gerandî, tu her hebî birayê Osman. Xwedê şeva razî be înşallah. Hûn jî xêr û selamet ser sera û ser çava hatin. Tu ji me re behsa gund bikî gelo berê te vî gundî de zarûgiya te borî, ciwaniya te borî, tu ji me re behsa berê bikî em gelek keyfxweş î. Mala te ava, ewa ev firset dayî min jî. Xêr û selamet ser sera û ser çava hatin. Niho kiçik aya me vada zorî me zehf dît. Belê rast e. Me zehf dît. Çimkî o hinga wî zemanî yanî yoxluq hebî. Belê. Ez niho 67 salî me. Belê. Ez 67 salî me. Kiçik aya me li vê dê derbas bî ema yanî heqeten zorî me zehf me zorlamiş dikir. Yanî li vê Vê tehtayê de û vê zorlixê de kolkin me zehf yanî bêjim te zilm û zilm kirin. Yanî li çewrê xwe hin zilm kirin ema me xwe bi xwe mala xwe li destê xwe xirab kir. Yanî ê ku duya me xirab bî. Jiyana hingê ya heve dikira mesela heve çawa jiyan dikira hingê? Jiyana me wellahî cuhd bî, Îşê tirê bî, gûs hebîn, bêjim te ço bêjim ev tiştin hene gerçek. Hemî fîkî hebîn fîkiyê xwe. Tişta ku mo hey li ba bi hebîn, sêv hebîn, hinar hebîn, bêjim te gûs hebîn. Ev jî xaniyê te ye te gune we xaniyê te holê. Xaniyê min e. Vê dê ez çûm hêne çûm eskeriyê min di meha tê de rastiham. Û ez ji eskeriyê hatim min rê nî jiyana min vêdê çênabe. Min berê xwe da çûm Aydinê. Ez jî kê venî pênc sal e ez ê hatî min ê xanî ji xwe re çêkirî. Çi ortaqlar ane miletê me yên. Aydinê ortaqlar hebîn ew Şişilê hebîn, Hesinkê hebîn. Çunku miletê me yên Kurd exlebê ortaqlar ane ne waya? Ortaqlar. Piranînên wa yanî. Belê belê. Maşallah zehf duruma we jî baş bûye. Yanî siqintî jî tune hen. Em li Aydinê mane, qederkê mane. Tu niho hatî vê de, tu gund de yî? Ez niho gund de me, ema ez havînê mico me ez nuhtê de çûm Stenbolê. Nasibê min çû Stenbolê, ez nuhtê ve ez Stenbolê jiyana xwe dikî. Û piştî hinga ez parîkî mirênî ez kir, ez jî qamyoncî bîm rastî. Yanî îşê qamyonê min hêdî nekariye bikim. Min berê xwe dihatim gundê ser malbata bavê xwe, topraxa bavê xwe wala. Hûn çend bira ne hûn çend? Ez tenê me. Tu tenê. Ez tenê me. Tu birayê te nîne? Birayê min tune ez tenê me. Ema kurapê min ew jî bo min Stenbolê ne. Şikir hemî jî baş in. Siqintiyê me jî tune in. Lê wê de memleketê waye yanî yê batkê de ji me re nabe mal. Ez vê zan dikim. Ji me re nabe mal. Çimkî sona wê dîsa em ê ser topraxa xwe bizivirî ser topraxa xwe. Yanî vê de niho bêhna te gelek firatir e ne weye ji Aydinê jî, Stenbol jî, ji Mêrsînê jî. Enî ji yetmîşê ve ez ê li xurbetiyê me. Yanî şû qasî ve ez hatim vê de ez zeh memnûn im. Belê. Xwedê Teala keyfxweşiyê bide, xêr û xweşiyê bide, huzîrê bide. Amîn, amîn, amîn. Tu gelê sax bî. Xatirê te Mamê Osman. Çavê me xêr û silamet. Min jî ser serê me û ser çavê me hatî. Hey lê lê botan Kelha egîdan Hey lê lê botan Kelha egîdan Kaniya şêran Boka niştiman Kaniya şêran Boka niştiman. Bira navê te bi xêr. Nedîm. Bira Nedîm tu çawî tu baş î şila? Walla saxbî hûn xêr hatî ser çava hatî xêr û selamet hatî. Tu her hebî birayê Nedîm, gundê Hergulê de tu çi karê dikî? Belê wellahî em pêşiya 45 sala em ji vî gundê henê derket bî çûbî û me dîsakê qesta erdê xwe kir, erdê topraxa xwe kir em dîsakê hatî vê dê û me vê dê xanî çêkir û em şeş meha vê dê ne û şeş meha jî Stenbolê ne. Xwezî hûn şeş mehê Stenbol jî hûn bima vê dê hûn neçû Stenbol. Bawer ke vê dê gelek Stenbol xweştir e. Wellahî rast e vê dê xweştir e. Erdê me baş in, erdê me hene vê dê, aslında vê dê jî qazanç heye niho, niho me niyeta îşallah em ê temellî werîne. Îşallah hûn naçî hêdî Stenbol. Walla em îsal herî. Hema îsal jî neçin. Hema seb xatirê me îsal jî havîn, zivistan, payîz bimînin vê dê. Yanî bawer bike roj ya gunda ji deh salên bajarê Stenbol, Mêrsînê, Antalya, Alanya gelê gelê xweştir e. Eynî welê ye, rast e, wellahî rast e. Kilfetê min jî ne xweş bî û eva me qasê em hatî vê dê şikir me ji binî ne nebiriye doktor. İşte sax biye. Belê hevayê xweş tu bînî bacanê reş hin me bilind bîne ne weye. Lê liv pîvo nîne. Eva hev pîvo nîne. Li temaşevan hêja hevê de bihene. Em ê ki hemî vê biçinê jî. Tozane bacanê te jî tozane. Temaşevan hêja em ê niha agirgê bikî û em ê bavêjî ser pela hevalên qemecir em ê firovîna wa çêkî. Em ê bêxî helîse wey dibêjin helîse hin dibîjin bacana reş welê ser agir yanî heqeten çêkîne ez xwe jî ji bacana reş gelek xweş e jî. Belê xweş e em jî çêdikî vê dê ava vê dê jî hema heye tu dibînî. Belê. Û dibînî me hazirliqa xwe jî kiriye me difsa xwe çêkir vê dê ew mehsere ye. Difs xilas bî ji xwe. Belê xilas bî difsa me belê. Û vê jî hêdî hêdî em xwe li hev didîne. Belê. Û em ê vêce vada takî heta înşallah ev salin bê. Xwedê bereketê vêxîce belê. Em ê dewamlî li vê devê înşallah. Înşallah rojên xweş, rojên geş hûn bibînî gundê xwe de û tu gelê sax bî û tu bibînî xêr û xweşiyê de birayê me. Ka Xwedê quwetê bide. Tu bi xêr hatî ser çava hatî. Navê navê te bi xêr. Mehsîne ye navê min. Xwişka Mehsîne tu çawa yî tu baş î? Baş î canê te sax bê. Te çi çiniye holî baxçê xwe de? Bîber çinîne me bacan çinîne. Belê. Em jî ji gund Stenbolê hatine ve du sal em vê dê. Stenbol jî holî baxçê te heye an tune? Ez bawer dikim nîne. Baxçê min tune an. Ne waya? Vê dê xweştir e an wê dê? Wala vê dê xweştir ye. Ne waya? Bawer bike vê dê gelê gelê jî xweştir e yanî. Hemî îmkan vê dê hene lê bas bajarê Stenbolê her der be tune tu axê jî nabînî taze. Na siqilmî jî dibim vê dê. Na na. Tu nexweş bî tu hatî vê dê? Ez nexweş hatime hewa temiz. Tu sax bî vê dê ne waya? Wala vê dê sax dibim. Xwedê şîfayê bide. Çi miletê me yên koçber bê çûn we de bila hemî bên gundê xwe, bên warên xwe, bên ser axa xwe yanî yê tenduristiya wê xweştir bû baştir bi ne waya? Ji xwe hemî wan gundê xwe. Yê hemî wan e gundo. De bila tu ser te çi çandiye mesela te çi? Çandina tamatîzî, bîber, kulind ew me çandîne. Maşallah hemû her derê kulind hene yanî kulind ne waya qey? Hene hey walla. Bilind vay amblem vay logo ya her gulê ye ne waya? Eyvallah. Gûs hene, tê heye, hemî tişt heye. Te hemî heve çandine yani. Hûnî. Te xwe çandine an ji xwe hebîn? Na wala ji xwe berê hebîn. Berê gûs hêjî berê hebîn. Lê bi henî got te îsal çandine. Eyvallah îsal me çandine bo canım. Ê de bila tu sax bî. Û xatirê te. Hadi ser çava xêr silamet. Navê te Ehmed Qeya. Ehmed çawê tu baş î? Rehmet dê bavê te Xwedê zarê te bihêle. Maşallah Ehmed Qeya te navê mamoste Cwelê anî bîra me. Em bejna xwe ji re tewînî em çi derê dinyayê de sagiya me ji Ehmed Qeya re heye. Însanek muhterem bî, însanek baş bî. Tu her hebî Xwedê cihê bêxê cennet. Amîn. Tu ji kî dê hatiyî mamo? Tu çi karê dikî? Tu çi îşê dikî îro? Ez ve 40 sala, 42 sala ji gund derketma. Ez Çûyî kû dê? Ulan Edenê bîm. Ez Edenê min tayîna xwe çû da Wanê, ez ji Wanê hatma. Dünyaya heyata wele em canê tîne gundê xwe. Tu ji Wanê hatî vê? Belê. Ev gundê hewa ye? Belê gundê me ye. Tu her dem netî da yanî zivistana tu namînî? Na ola hûne emekî bîme. Belê. Zor û dixwînin em mecbûrî bo ser wan e. Ê de bila Xwedê xwe silametiyê bide. Te îro çi çinîne temaşevanên hêja birayên min ev Sohanî bi çandine çinîne. Hin dibîjin miletê Bertî Şebab dibîjin Gêrsi. Miletê me yên Sêrtê dihê dibîjin Soranî. Silûp ya jî dibîjin Korçi. Temaşevanên hêja Soraniyên wî gelê spehî ne. Çi re dibêjin Soranî? Alik sor e, alik heşîn e. Ew ne dibêjin Soranî. Bawer bike Soraniyê te jî xweş in yanî. Bawer bike heçî temaşe bikê bijî xwezî vê divê me bixwe lê. Înşallah bibe nasîbê hemîşka. Amîn amîn amîn. Temaşevanên hêja em ê li vir soranî jî tam bikî. Isna te heye ne weye? Mama navê te bixêr? Navê min Bedrî ye. Birayê Bedrî tu çawa yî tu baş î? Way canê te sax be, xêr û silama ser çeva hûn hatî. Sax bî. Ê ka hûn çawa nî silamet î? Sax bî birayê Bedrî. Em gelê keyfxweş î hûn hatî vê dê. Hewa em dayî gû ser mûşkil dinyayê. Tu sax bî. Ê çi bêjim. Gundê Hergulê çend mal vî gundê de ne? Çend milet in? Wextê derketî 50 mal bî, niho bûye 150 mal en az. Ê em 20 mal gêrî zivirîne hatine. Niha 40 mal em gêrî zivirîne. Em 10 15 mal dimînî tê de sal wextê û yên di hemî ya qismê bi havînê tê dimînin tê de zivistanê diçine. Çin Stenbolê, çin Mêrsînê, çin Edenê. Bes hûn zivistanê 15 mal berna diyin. Hûn her dem tê de ne. 15 mal zivistanê tê de ne. Belê. Yên di hemî diçine. Ê bîşewên dijî neçin, bila ew jî bên. 42 xan, 42 mal ava kirine. Belê, ser xêrê be. Xwedê ji te razî be. Em begumanî em hin dijî ava bikî, yê bên timîn tê de jî hebin. Bila çêbe xweş bibe fisteq yê tişmîş bibin. Hemiya fisteq danîne. Ji bo fisteq û mala dizivire. Ne bilo bizivire hema bilo ji bo axê bizivirin. Ji bo fisteqa dizivire. Heçî tê ji bo fisteqa dizivire. Erê. Fisteq îsal çi qasê bî kêlo we gelo? 160 bî, 170 bî. Peki roj yanî gundê Hergulê çi qas fistiq jî derkevin mesela hemî çi sal wext çend tûn fistiq tu dizanî jî. Xwedê nizan çi qas derdikeve. Ez Mesela serê malê çi qas fistiq jî derdikeve? Du ton derdikeve. Du ton, belê. Mal heye tonî derdikeve, mal heye sed kîlo derdikeve. Hê yenî danîne, hê nû yê tişmîş dibine. Hê fîdan in, gir bibin, Xwedê hestê zehf bavêjin. Belê rast e. Ê em çi bêjîne? Teala xêr û bereketê bide. Razî be bi xêr û silamet ser çavê min hûn hatî mînê xêr û xweşiyê de Xwedê silametê bide hewa. Binên we xortan weke egîdan Binên we keçan. Bi temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe li Botanê gundê Hergulê girêdayê dihê em hatine daye bername xwe pêşerjê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida em mêvanê mala hewe ne silam û rêz şero xatirê hewe. Hey lê lê Botan, gel ha egîdan, kaniya şêran.